Simêlan. Her cihekê în berê xwe dana bernameyê me dikin, silav û rêzên xêzana bernameyê qebîl bikin. Bîneran ev e careka dî em hatî nav jivana we ji bo pêşkêşkirina xelekeyeka nî ji bernamê hewa bernamê cîhana Simêlan. Hêvî xwazim di ev rike jî de em bişîn xizmetekê pêşkêşî bînerên kenalê Badînan Sat bikeyn, taybet pêşkêşî texeya Simêleyan bikeyn. Belê bîneran wekî ya diyar her carekê em babetekî destnîşan dikeyn, her dîsan em mêvanekî jî li dev xwe li nava bernameyê xwe de amade dikeyn, em pitir gengeşe û danûstandinê li dor babetî dikeyn. Babetê me yê vê carê jî dê li dor wan sinêlên xwedan pêdiviyên taybet bît an ku em bêjinê kêm endam. Bo vê yekê jî me mamosta Hisên Elî Esad Rêveberê Giştî yê Çavdêriya Geşepêdana Civakî li dev xwe amade kiriye. Mamosta tu bi xêr bî a bernameyê me. Zor spas. Spas bo kenalê Badînan Sat. Em destpêkê bijîn Kurdistanê giştî çend giringî bi va kêmendaman em bijîn hatiye dan mamosta? Elbet Kurdistan jî wekî her welatekî, wekî her herêmekî Her hikûmetekî her ji destpêka kabîna êkê ve heta niho jî we berdewam giringeka baş we pîteka baş pê daye bi çîna kêm endama heta geştê wê radê ku 31 12 sala 2011 yasayek bo derêxistî yasa maf bo imtiyazet kêm endama. Helbet berî yasa jî derkevîtin. Hikûmetê gelek bûara de çavdêriya ve xizmetguzariyê digihandîne van van çîna ji layê terxankirina moça ve û çi ji layê avahiya û ve ji layê dî jî wekî şiyandin jî ji di va her sê bûara de bi rengekê berfireh çavdêrî lê kiriye. Helbet li gor Pêçêbûna îmkaniyat e. Belê. Mamosta em bijîn xelkê me bi giştî nû ke yanî ev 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 li nav xelkê me de belav bûye ez bawerim vê wisa wê yekê wisa hizir dikin gel kesekê kêm endam moçe kesekê kêm endam moçe an ku bes moçe xor li vêrê hizir nakin ke endamekê leşê we pêve nîne yan jî gelek cara di hewl den yanî şên bijim bi zorî Xwe xwe derêxin yan ji layê komela nijdaran ve xwe derêxin kêm endam da ku moçeyê wel bigirin. Vêrê tu çawa dibînî? Helbet wekî me gotî di yasayê de ev moçeyê bo hatiye destnîşankirin û moçe jî vê dimahê li gor yasayê ya hatiye destnîşankirin ku li gor rêja her kêm xwedan pêdawîstiyekî taybet li gor rêja pekeftina wî Moçeyê bo bête terxankirin. Ne bi tenê moçe ye ya yanî em ez dibêjim kêm endam yan xwedan pêdawîstiyê taybet ne bes tenê pêdivî moçe ye. Moçe mumkîn e wekû bêjin tiştekî remzî ye vê gavê çikî ji ber kêmasiya moçeyê. Ez bêjim bara bi tirê pêdivî bi xizmetguzariyan tu xizmetguzariya pêşkêş bikey. Ca ji bilî moçey hikûmeta herêmê ji vî layê ve jî texsîlî nehatiye kirin û çi ji layê şiyandinê ve ji layê ava proja ve proja jî me vê gavê ez dê behsê Duhokê kem çikî em em Ez bijim wek proje we belê bibore. Me zêdetir ji 25 avahiya me avakî li seranserê sinorê parêzgeha Duhokê ji wana jî komalgeheka kêm endama yan xwedan pêdawîstiyê taybet Ev e ku komeka peymangeha bi xwe vedigirît û ev çîne jî dikevite ber Wêrê çend peymangeh in mamoste Agir ez Me çar peymangehê heyn. Şiwana. Peymangeha Hîwa ya Nabîstan, peymangeha Hana ya bo rehênand û şiyandina kêmendaman, peymangeha Ronakî bo nabînayan û peymangeha Awad bo ya perwerda mêşiyan ku ya evê di Bîrkol çinê û em ê hey senterê otîzmê ku Sala 2013 2014 taze me dest pê kir û me ev sentere vekir. We dîsa jî li seranserî qeza jî ji bilî avahiyet rêveberiya we senterêt parastina zaroka jî bît hatîne avakirin wekî qeza Zaxo, qeza Sêmêlê, qeza Amêdiyê, qeza Akirê û qeza Şêxan jî me par wekî dibêjin bingeh bû bû bo rêveberî ev e du sal e me avahî bi wa jî li wê rê dirist kir. Helbet heke em bên wan proja bêjîn ku ev ê di xizmeta taybet zaroka dikin ve ev ê ku zarokê kêm endam jî bara bi tirêşên. Mifayê jî welgirin zêdetir ji 10 avahiya bo hatiye kirin. Eger em bêjin wekî sercemê we jî bêjîn zêdetir ji 25 proja heta vê dimahê du avahî li Şingalê hatine avakirin ew jî bo çavdêriya wekî xaniyê zaroka yê bê semiyan ev ê bara ji ber wan peqînê çêbûne karê terorîstiyê li devera Şingalê çêbûn we dîsa jî senterekê parastina zarokan. Ev e ku li Şingalê jî hatine avakirin. Bi we hikûmeta herêmê çi ji wezareta planê yan jî ser geşepêdana herêmê bi deha milyar dînar li van proja me zaxtîne. We bi aneya Xwedê bo ayînde jî dîsa me niyet e ku hindî pêtiviyê min ji proja jî li dîf li gor bo caba me tête terxankirin em avahiya bo ava keyn. و dîsa jî ev e nêzîkî du salan e her bo hindê da bêjin ka çawa xizmeta kêm endama tê kirin. Ev e nêzîkî du sal e me protokole gel rêkxirawa SKL a Swîdî îmza kiribû و wezareta me jî agehdar bû ku ev e du sê cara şandêt me çûne wê rê sefer kirin و cihêt wan a dîtin. Cihêt wan dem û dezgehêt Swîdî li Stockholmê û li Göteborgê dîtin. Her kesê ji wan merem hindê ku sîstemê wan bibînin û pitir mifayê jê bibînin ji wan xizmetguzariyê ew pêşkêş kin da ku em jî li vêrê her çi bişên em jî bi rêyeka baştir û pêşketîtir xizmetguzariya bo van kêm endama pêşkêş bikin. Belê em jî destxweşiyê li we dikin mamosta bi vê çendar. Ez bijim xudan pêdiviyên taybet an ku em bijînê evê kêm endam kî ne? Kêmendam helbet pênasa kêmendamî ew kes heye ku tûşî natewayiyek yanî cesteyî yan nacesteyî evet bedenî yan eqlî êk van van hesta hebîtin ku bîte astengek ku neşê bigehîte wan xizmetêt ku şêr jiyana xwe pê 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 ew birêve betin belê ye bêjne van xudan pêdawîstiyê taybet yan jî Kêm endam. Ca çi bi rengekê hemîşeyî bît yan jî berdewam cuzî bît yan jî kulî bîtin wekî dibêjin yanî ya parçeyî bît yan jî hemegî bîtin. Vî rengî ye pênasa. Belê. Berê te berî nûke bû me bas lê kir ke we çendîn peymangehê projeyê vekirîn bo hindê xizmeta va kêm endama bêhte kirin. Herê bi giştî em bêjin ya pêdivî bo hatiye kirin Wek nav peymangehê de. Nav peymangehê de wekî em bêjîn nişlay avahî avahên me elhemdulillah heta berî du sala di kirê de bûn ew çendîn sal bû. Piştî me ev komalgehe bû çêkiriye hemî peymangehên me li gel senterê otîzmê avahiyet baş و wekî dibêjin rayê xistineka baş wekî me gotî li dîf îmkaniyata bo cê bes tiştê nî bû hatiye berhevkirin. و mamostayê heyn و bi aneya Xwedê ev sale me çend qutabiyekê heye nabîst ku cara yekî li qonaxa nehê dê beşdariyet ezmûnê bekeloriya de yê qonaxa nehê dikin û aneya Xwedê em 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 li vêrê jî berî parêzgehê dî mumkîn e em hatibîn û ev cara yekê li vêrê dê mumkîn e biçine qonaxa dehê jî. Belê berêz ez dest bi pisyarê jî te pirsim. Erê li va peymangeha xwendin heye û aya ke ebî sîstemê xwendinê wekî xwendingehên dî ye? Her peymangehekî li dîv şêwê pekeftinê bernameyê xwe heye, programê xwe heye. Bo nimûne peymangeha Hîwa ya Nabîstan programê perwerdeyî dixînin. Anku ew wan madde dixînin ev ê layê xwendingehê normal ve, adî ve têne pêşkêşkirin. We dîsa jî ya ronakiya nabînan ew jî heman programê perwerdê ne. Lê hana bo şiyandin û rahênana kêm endaman ev e wekî dibêjin şiyandin e. Me di sê biwara de em şiyandinê bo dikeyn. Di biwarê kompîterî de, di biwarê karê destî de, di biwarê dirînê de. Ev e jî zêdetir e ji ewa xandinê ne heyva Li ser van di vî biwarî de kar tê kirin gel wan kêm endama ev ê dişiyanê bi karî hebin helbet. We piştî van heyva bawernama we denê ku ev e evî xudan pêdawîstê taybet pişikdayekî dî di vê peymangehê de we bi van neheyva we bawername pê hatiye danan ya pê hatiye dan. We ya dîja bîrkola ew jî. Ew jî her dîsa şiyandine bara bitirê bes dîsa jî hindek resma û hindek jimara û hindek peyva wana nîşaden da ev ê te em bêjin mengolî belê da da şên tiştekî bigihîne wa jî wekî hem wekî fêrbûn hem jî wekî şiyandin. Dê îne senterê otîzmê senterê otîzmê jî dîsa eynî tiştî me rahênerê teyn me mamostayê teyn yê taybetmend me توێژەرێت هەین li ser van haletê otîzmê jî pira bitirê set rawsin û Sîstem mamoste. Me xoşhalî ve dibêjim ku deybabêt van van zarokêt evêt kêm endamêt yan xudan pêdawîstê divêt evêt tûşî nexweşiya otîzmê bûn. Bara bitirê ew bûn evêt nav malet xwe da belkî neşewin du peyva bax min vêga vê li vêrê gelek şêwekê gelekî başê çûyne pêştir şayîne we bikin ku hindek ji wan bi şên bax bin. Yanî ev e jî xweşhalî ve dibêjin, ev e cihê serfirazî ye ku em şên destpêkî bîtin, yanî destpêkeka ya berahîkî bîtin û em şên wisa kar têkirinê bikin, mamosta û fermanberên me ev ê bo vî biwarî de kar dikin ku ez spasiya we hemiya dikim ji ber dilsoziya we û xemxoriya wan a bo van çînan. Mamosta. Em bêjin ev qutabiyê tenê rojane tên û çin bo nava van peymangeha? Rojane ye gel dîsa jî gel dewama destpêkî yanî gel xandingeha jî têne ew kirin. Tenê otîzm nebîtin ewana lîfrê nemaye di vê dimahê me hatin ku bêhinvedana wê havînê dê bi tenê êk heyv bîtin. Belê bêhinvedana peymangehê dî dê wekî yê xandingeha bîtin. Belê. Mamoste em bijîn hat nû çûna wan a ser çawa ye ser kistê em bijîn. Cihê wan a hat nû çûna wan a ser hesaba hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Xerciya berîkê ser hesaba hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Belê. Xwarineka sivik navê na danê spêdê û nîvro de tê de dan wan ew jî ser hesaba. Xerciya wan mamoste dişê bo me diyar ke. Xercê tuwalet berîkê evêt zarokêt heta şeşê bineretî 30,000 in. Ev zarokêt ser şeşê de êt navên cî wê 45,000 e wekû xerca berîkê tê didan bi wan a. Zêdebarî xarina siviyekî me gotî wa hatino çûna wa jî helbet. Wa dîsa jî li vêrê min divê jî zêde kem heger qutab ev kêm endame et sist bin madekê de anku Serkeftî nebin em mamosta bo dîrîn we parê wane bêjiyê dêne wan mamosta evêt ku tên dersa bo bêjin. Wana bo dibêjin. Belê mamosta em jîn xelkê me bi giştî sere deriya xelkî digel van xudan pêdiviyên taybet yan van kêm endaman çawa bû? Sere deriya xelkî ya şim ve bara bitirê ser kes û kar dibîn teve dibêjim sere deriyeka baş gel zarokî xwe têne kirin û ser hindê ra jî ev şandê me gotî ev rêxirawa me gotiya SKDA Swêdî bo hindê jî êk amanca me ew e ku tu çawa şey serederiyekî navêna van rêveberiya we komalgehî. Ca komalgeh te wextê behsê komalgehê bikin van çîna jî bi xwe vedigirtin ev xudan pêdawîstiyê taybet. Helbet û ser hişyarkirinê ye jî bara bitirê. Hemî amajê bara bitirêş van maf imtiyazat diketin. Amajê bara bitirê va xizmetguzariya diketin. Amaja bara bitirê van rêyên serederiyê li gel vana çawa dête kirin. Her çend meşlaya xwe ve texsîrî nekiriye we piştî wekî wekî me gotiye ev e du cara şandêt me çine ji derve. Ku ev e mumkîne cara êkê bît li astê wezareta me bi vî rengî fermanber bo şatî ve biçin. Cara êkê nêzîkî heft keseka em çûbîn û cara duwê nêzîkî 18 kesayê çûyn. Ev e ji hemî bo hindê bû ku em biçîn wextê vedigerîne ve ji hemî layê ve. Ji layê serkêşiya kargerî ve mesela ya îdara ve ev e bo rêvebera, ji layê teamulê ve yanî serederiyê ve ev e bo twêjera, ji layê dîsa çoniyetiya gihandina peyrew û programa bo van qutabiya ev e bo rêveber û mamostayê van peymangeha ev e hemî çûbûn beşdarî kiribûn. Yanî bo hindê ku em şeyn serederiyeka baş vica çi bo hişyarkirinê digel deybaba ku çendîn cara digel deybaba kom bin da ku her du la ê ku dibibîn û we bêne agahdahkirin her du la ka çawa serederî ligel vî kêm endamî xudan pêdawîst bête kirin rêgeka baştir. Belê mamosta em bêjin rêjeka şên bêjin ya zor e kêm endama li def li va peymangeha ne. Erê dî zanyariyên te ev kêm endamê tenê ev evê genc e temenê sinê leyê da digel de hene? Belê heyn yanî sinêle û zarok pê ev xwe hemî zarok in ev di bin 18 de bes pa sinêle jî gel de heyn belê. Em jî hîn hewldan ke çareseriyê bo van kêm endama bibînin. Bawer bike ez çiyanê di me de ev ê ku me pê çêbû heçî hatî xwe hewce me kirî me daxwaz xwe bilind kirîne bo wezareta xwe we di yasayê de amajeya pê kirî ku hewlê çareseriya jî bo bêne danan nek bes hema ev mûçe bin we bo hindê jî ku wekî hewa amaje pê kirî me du senter jî teyn nava Duhokê ji bilî rêveberiyê ku peywendîdar senterê zêwe bo parastina mafê zaroka ku sinlê jî dikevine di bin wî navî nav û nîşanî de و senterê heval bi wan sinêlêt ku toşî giriftêt yasayî dibin tên ratînin yanî şiyandinê bo dikin û kesêt têgehiştî û pêgehiştî dene li gel bo hindê ku ev ê kêmasî peydakî va sinêla ev ê toşî arêşêt yasayî bûn careka dî rast kene ve و careka dî vegerîne nav komalgeyê. Belê. Berêz te bo me diyar kir ke sîstemê xwendinê hey û dixînin nav va peymangehan de. Erê sere deriya mamosta digel van kêmenda bên teniya çawa ye? Bawer bike ne Wek bû çonê wan heku têne welgirtin mamosta. Ne wekû piştgirtin yan methek bo van mamosta. Hindî em çûn çikî gelek em ê ku dibînin. Hindî em çûyn wekî me dîtî bi çavekê dayî û babî berê xwe denê, xîşk û birayî berê xwe denê. Yanî gelek car em ê çûyn hinde cara belkî mumkîne wan xwedan pêdawîstiyê taybet hindek bizav kirbin ku hereke gel mamosta yan hinde cara belkî geha bi tehedê êşandê bes ewana dîsa bi singekî berfireh و dilekê wekî dibêjin yê paqij û bijîn berê xwe daye ku xizmeta we bikin çunkî em bîn wekî zarokê dixwe. Yanî bo me bawer bike bo me ferq naketin em pîça vî berê xwe deynê. Mumkîne deybab jî şahid bin we mumkîne ew xelkê têtin seredanê dikin şahid bin çikî wextê te xizmetguzariya xwe yan karê xwe te te şiklekê rengekê cidî te kir ew xizmetguzarî tu mena deybab jî wê dikin te te dê te wê kê eva te heyî we eva me heyî bawer bikin yanî dilsozî ve tête gihandin bo vana we serederiyeka yanî wekî ya rehm ya zora rehmane و zor wekî însanê kesekî ku gelekî nêzîk navêna we de me gelek cayê dîtî mamostayî û wan qutabiyet xudan pêdawîstiyê taybet çawa xwe havêtîne êk yanî eve jî sozeke di navbêna we de çêbû mawê serederîkirinê de li van peymangeha. Belê em jî destxweşiyê li mamostayên peymangeha dikin êk êk li hemî xwendingeha bi giştî çû geleka giring e mamosta mamosta wekî Heval yan deybab sere deriyê gel vî qutabîyanê biketin. Ev ê bêjin gelek cara ev kêm endamê tenê hest bi kêmasiyekê dikin li dev xwe. Ev henê demê çêd bîtin û demê arîşek bû peyda bîtin we vekulerên civakî yan civaknas hene digel dabaxvin û li dev birînin û çareseriyê bû bêjin. Belê helbet kêm endamî yan xudan pêdayî ser destê kesê nîne. Ev em siroştê xwe wisa hatî û em hemî jî beşerîn ew jî em hemî jî însanîn ew jî wekî me însan in. Ez bawerim keş me ew nîne û dil bidetin ku çavekî kêm berê xwe bidetê yan wa însana kêm bibînîtin. Belê bo vê ewê jî me tuwêjerê heyn و dîsa jî mamosta evê diko seredelî lê dikin belê diye dirîne xarê we gelek cara çêngehne wan kêmasî diku ew hest pê dikin. Evet tiştekê siroşte we qismet e yanî em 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 dêt em jî xwe wekî wana hesab keyin. We bawer bike em wextê teamilê yan seredelî gel dikeyin em wê hizirê dikeyin heke em li cihê wa bîn û ew li cihê me bin me çi jê divêtin? Bo me bikin. Eynen em xwe li cihê wan danîn. Ewana jî çi vêtin tiviya em jî li dîv gaziya wan biçîn. Li dîv pê çêbûna. Ez nabêjim tiştê perfect. Bes dîv pê çêbûna hindî me pê çêbî tiştê baştir dê bo tê kirin. Yana ya we bo tê te kirin pana ya xwe. Dubare û sêbare destxweşiyê li we dikin bi rastî jî mamosta. Em jî pitiriya nexweşiyên li van peymangeha mamosta çi bûyne? Piraniya nexweşiyên heyî li Evana Van kesana xasma du peymangehên me yet nabîna û ronakî ya nabîna û hîwa ya nabîstan eva her du çikî programê perwerdê ne eva divêtin dikevnet bin barê xwendingehê taybet ve ba ji ber hindê jî ev kesê bo me tên cara êkê pisporî nîne rastî. Yani nexwasme zimanê amajê îşareta geleka bi zehmet e. Ji ew jî li ser heta nûke li ser ewekayî. Ferhengeke heye, qamûs. Li dîfê qamûsê ser lê dikin û mamostayên me xwe fêr dikin. Yanî ev ê ji wa dilsoziya ku mamosta nîşad detin xîlal serederî de ku zî bi zî xwe fêr dikin û hewl didin bi hemî rengekî madeyî bigehîne wan de mifayê jê bibînin. Helbet pêdivî bi xol û rahênanan e bara bi tiriş ew ê me belê da em nabêjin çareserî me ya hey. Yanî me me serederiyeka baş digel tê de kirin. Çikî ev şandê çûye ji derve we dîtîn bi şehdeya wan a we bi şehdeya wan kesê ku wan seredana me kirî ji welatê Swîdê got gotin xizmetguzariyê me wê hewe nêzîkî yek in. Tenê hindek astengê darayî hinde cara me yê heyîn û hindekî astengê damezrandinê. Ku damezrandin li va dam û dezgeha divêtin ji layê me ve bîtin. Yanî ne ku ne ku dezgehekê dî me damezrînin. Çunke Tu dê wextê mawê yanî demê hevdîtinê de tu dê van xizmetguzarî hemiya bo bo wî kesî ev ê ku bêtil defte bête damezan dê bo şirove key dê bo diyar key. Ew ew kes divêtin ew ê têtin divêtin îman و hez ser vî şolî hebîn da bişeyt bo te xizmetê biketin. Ema êk bêt bi rast bête damezandin li dîf gorey meselen rêja nimrê twî Hinde cara wextê têtin gelek car ev tiştê çêbûyî. Yê hatî yê gotî ez neşêm vê vê van dam û dezgeha şol kem çunkî zehmetê pê ve dibînin rastî. Yanî kadirê me li va dam û dezgeha zehmeteka gelek dibînin و sera ray hindê ku gelek car hejî dermala û ewan e wekî ev ê di perwerdê belê heta noke hewl hat hewldan hatîne kirin bû ku dermala bi wana jî bêne cêgîr kirin belê Heta neke diyar nebe bi anehê Xwedê me li ber e dîsa jî em dê her berdewam pê de çûnekî heta bi wana jî mafê wana tesbît kirin wan. Mamosta li dimahiyê te we çi proje li ber in, we çi dahatî de we çi heye bikin bo van xwedan pêdawîstiyên taybet. Em berdewamî li ser dana evan moça we bi anehiya Xwedê eger hat û ev yasaya ma ve dê li ser vê yasayê çin eger hate rast vekirin jî dîsa her dê li ser çîn piştî rast vekirinê jî we dê moçê wana van xwedan pêdawîstî te dîf rêja wana bîtin. We dîsa jî yasayê de bexêwker jî yanî ev ê ku fikêm endamê sedê sed ku neşên xizmeta xwe bikin êk deyk yan bab yan her kesekî eger deybab nebin her kesekî dî xizmeta xwe bikin moçekê de tewana jî her çend moçekê kêm e belê heta noke ev e bo careyekî ev tiştê tê kirin we bi aneya Xwedê bo her çi vetir dê baştir bîtin we bo proja jî bi aneya Xwedê em hindî me pê çêbît dê vêca berê xwe deyne Ne bes senterê Duhokê çikî ev peymangeha me bes li senterê parêzgehê teyîn wana ya xwedê eger eger çêbû ve mumkîne bêne qeza jî we pitir xizmeta bigeyîne wan kesê ku bêber heta nûke li sinûrê Duhokê. Em jî destxweşiyê we dikin bi rastî hîn jî heta nûke ku dibêjin astê pêdivîdana we ya pêdiviya bo van xwedan pêdawîstiyên taybet kirî ku hizir nekin ke Hizrek li dev çêbît ke yê di kawdanekî taybet yan kême endamê li dev peyda bît. Mamosta Husên Elî Es'ed Rêveberê Giştiyê Çavdêrî û Geşepêdana Komela Etî mêvanê me bû. Em ji dil spasiya te dikeyn mamosta ke te evrike li dev me amade bûyî. Bîneran niha jî di ber ev birga xwe ya duwê û arîşên Sinê Lavençîn. Me pêk ve temaşe bikin ka çaksaziya Sinê lew afretan bo me çi amade kiriye. Fermûn dikel da. Dem baş, destpêkê bi xêr hatina hewa dikim. Li vê rê jî em dê serhatiya êkî sinêlê ti me diyê çaksaziyê bo hewa veguhêzîne ve. Ev sinêle ji dayîbûyê sala 1995 ê ye. Jî wî nêzîkî 19 sala ye. Ev sinêle sala 2012 qesa Herêma Kurdistanê kirî. Çiko ev sinêle akinciyê Kurdê di Rojava ye. Li qesta Kurdistanê kirî li mala wal ya li Qamişlo. Xêzana wa jî li wê re bû. Êk birayê wî û zaydan hevalekî wî hat bû ne Zaxo. Ev sinêle jî çû qesta birayê xwe kir da bi xwe qesta bi xwe sekine şolekî pey ve harîkariya mal bikin. Evan çû qesta birayê xwe kir bû ma we heyvekî ma li Zaxo li dev bi dev birayê xwe wa. Birayê wî û hevalê wî her duka digel mamê wî pey ve kar kir. Bes momê wî ew parêt yewmiyatêt wê rojane nedanê. Rojekê birayê wî Sinêley gel hevalê wî gotî em dê çîne Sûriyê ve, em namîne li Kurdistanê. Çi evî jî nerazîbîna xwe diyar kiribû, gotî em dê bi xwe sekîne şûlekî li vêrê, belkî şûlek hebîtin em îdara xwe jî bikeyn û herîkariya mal jî bikeyn. Li vêrê ew. Gotî me çi kar nîn û me çi pare jî nînin em pê biçîne Zaxo em dê bi xwezakî neşûlekî tiştekî bi dest xwe ve bînin dahatekî paşikê de qesta Sûrî kên û çîne nav xêzana xwe de. Çend mihewile kirin birayê wî gel hevalê wî ku mamê wan wan para bi detê pê biçine Sûriyê ve bes ewan mamê wî got boyê destpêkê eger hîn hatîne bîrê min gelek mesrefê li we kirî û vê gavê qerek hîn qerdarê di min in jî hişta 900 dolar a. Rabû ewa jî hizira xwe kir got em çi bikin çi nekin çi kar jî nînin. Ew birayê wayê dijî evê vê gavê li kel çaksaziyê çûbû dev got bi me li ser xaniyekî şûr kir û piçûkila ve ew kes mirovekê dewlemend bûye. Em dê dê te bi xwe bi kar înîn ku hindek pare hindek dahatî ji dest xwe ve bînîn. Rastî evî nerazîbîna xwe destpêkê gelek diyar kiribû bes tehdîd ji layê birayê wî jî ve û hevalê wî jî ve hatibûne hat li vî sinê lê hatine kirin û û Got boyê tu kesekî şinî hatiye vêrê û kes te nanyasîtin û ver hindê vê te em te bi xwe îstîxlal dikeyn. Plana wan çi bû? Heger qesta wê xanî kirî du debance hebûn. Ev her du debance êk ya dirist bû êk jî ne ya dirist bû. Got em diçîn dergehî de heke kes mal nebîtin em dê mihewilekên çîne dixanî ve bi xwe tiştekî înîn û em dê çîn. Dergehî de ev sinêle çû li dergehî de dest pê kir û debance kire serê kurê malê re û daxwaza got bo ez çil te nakim bes me divêt hindek tiştekî bide me em biçîn ji vê rê. Bo gotin bo mawê 10 deqa teqrîben wîne dixanî wa ve. Hindî got ez ma me li cûr ku çi pilef min nekir. Piştîngî birayê min û hevalê min hatine cûr ve li gel me. Rabû hindek zêr û hindek pare li ser sexfê xanî bûn. Me bi xwe birin û em çûn. Piştîngî piştî sê saeta ev sinêre hate desteserkirin. Kes mal nebû bes kurê malê bû. Ew jî hatibû tirsandin. Berhindê Ew pare û tişt bi xwe birin û revîn. Hemî ji xanî derkeftin. Piştî revîn şinîka ewî kurî peywendiya bavê xwe kirî. Gotî halo mesele ev e ne û hindek hal bûne ser xanî. Bavê jî êkser şika van kesa kir çiku gote teqrîben nêzîkê du heyval devî kesî kar kir. Ewî kesî şiqek çêdikir. Gotî çi îhtîmal ev e bin. Rabû mikafaza xwe agehdar kir got hal û mesele tiştekî wisa ye hey. Piştî sê saeta ev sinê lê dinike çaksaziyê ve hate desteserkirin. Hate desteserkirin piştîngê ew xêzana ye dî gel evî çû li mikafihê bûn û sehd kirê ev Kurdê Sûriyê têne vîrê xireka tasîra bo dîrin. Heta teqrîben gotî êkî şevê jî xêzana dî li mikafihê bûn saetî re tasîra ka kî dî gel gel va bûye. Ev ev kesê li mal. Îna her dukî dijî destnîşan kirin. Gotî ev her duke jî gel me bûn û piştîngê çûne cihê wan li wêrê jî ew jî hatine desteserkirin. Li cihê vî biçîk bû îna çaksaziya ê tî tew yê dijî her dukê li heval û birayê wî yê dibirîne zirka. Xêzana wa têne tên têne vêrê û heyamekê piştî xêzana wa zanî ev her dukê hatine girtin hatine Kurdistanê bes berî mawekî yê çûne cihê xwe ve çûne Qamişlo nemayîne li Kurdistanê. Tenê birakê wayê may birê wê mezin vê gavê li Zaxo. Ew jî ev axlebet peywendiyê pî diketin. Hinde caw tê seredana diket. Hinde cih hege babê wî û deyka wî jî têne Kurdistanê tên seredana çaksazî dikin û eyalê xwe dibînin. Ev sinêle piştî hatiye desteserkirin ji layê dadgehê ve dîf madê 440 teqrîben têtin serîqe û xetef jî her du bi mawê pênc sala hate bendkirakirin hate hekimkirin çaksaziyê û birayê wî û hevalê wî bi mawê 10 sala hatine hekimkirin. Hestê wî çi bû? Heger pîçekî ew kir bo rehm pê bir bo şife şikayet lê nedikir bes diyar e meblexê pare û zêrê gelek bû ber hindê şikayeta lê kir eger çêdibît heger eva jî daxwaz ji xudanê xanî kiriba got bo em mihtacî ne em dişîne Sûriyê tiştekî bide me çêdibîtin harîkariya wa kiriba bes ewan hiştî tehdîda ser xêzana wî kiribû ser eyalê wî kiribû. Nedizanî jî ku ev debançe ne debanceka dirist e. Li ber hindê û ew jî çûbûne ser xanî. Li vêrê jî heke çûyne ser xanî ewî hizir kir meselen dê eyalekî wî dê birîndar ket yan dê kujîtin yan dê ziyanê gehîn tê. Li ber hindê êkser rabû polîs agehdar kirin û heke wisa hest pê kiribîtin evî dê ziyaneka pitir meztir gehîne wî. Berî bêne desteser. Piştî hîngê desteserkirin dike ew yê çewsê çêbî tew jê mirtah bîtin. Ev e me gotî bi mo 5 sala hate hekimkirin. Li vê rê eger em bên sehkê nika egerê reîsî çi bûn ev sinêle ketiye çaksaziyê ve. Ev zirûfê li ser Sûriyê de hatî nike borê wê aborî yê siyasî her hemiyê têk çû xêzanê wê der bi der bûn. Bînim ev xwaleka serekê ne ev sinêle tenê. Gelek sinêlê dijî me tenê Kurdê Rojava çil çaksaziya me bin çil çaksaziya zirka bûn. Gelekî hatine desteserkirin û ev rîdaneyê bû çi bû çunku ظروفê wê madî nehat misaedin û herdem xwe hesken şûlekî tiştekî bi dest xwe ve bîne çê bît kar jî nebîtin. Delîvê karî bi dest nekevin dê rabîtin eva kara encam det. Her wisa êkş egerê wî dijî birawî gelek zixt lê kir. Birawî jî wî master bû bû sê sala wî master bû. Ew hevalê wî gelek zixt vî sinê lê kir. û vêrê em şîn bêjin gelek ne ev sinêle gelek sinêlê dijî teyên yê bin fişara ve heta tûşî arîşekê dibin. Ev arîşê tûş dibinê ne çêbî dilê jî nebîtin. Bes yê bin fişara ve çişloyê xêzana ve bibî çişloyê hevalê xira ve bîtin çişloyê her her layanekî bîtin bin fişara ve bîtin dê tûşî van tawana bît. Bîneran piştî me temaşeyê birga xwe ya duwê û arîşên sinêlan kirîn. Niha jî dê berev birga xwe ya sê û sinêlê behremend veçîn da pêk ve temaşe bikin ka vê carê sinêla me ya behremend dê kî bît. Belê bîneran nûke jî em li birga behremend te amade ne û me vê carê jî sinêleka xudanşiyana behremend li dev xwe amade kiriye. Behreyiya vê ji behreyiyê çûyî ji bernameyê çûyî ya cewaz e. Ew jî behreya vê hozan xandin e ew jî Vîn Arif Hîto. Vîn tu bi xêr bê bername. Spas memnun xêrin darim. Vîn kî ye bû me çend peyveke da pênase bike. Belê ez Vîn Arif Hîto sala 1997 li bajarê Duhokê ji dayik bûme. Qonaxa seretayî min li Duhokê bi dûmahîk înaye. Lê qonaxa navincî û amadeyî li Hevlêrê. Belê ez nûke akinciya bajarê Hevlêrê me. Belê. Vîn te verê tiştekî nabîna min. Tu li Duhokê ji dayik bûye û niha li bajar paytextê Hewlêrê dijî. Te kîrê xweştir e? Waya Hevlêr nûke ya mezin e ya pêşkeftiye û paytext e û ya xweş e. Lê ruh û dil û giyanê min hemî li Duhokê. Belê yanî gelek gelek ji Duhokê hez dikim. Em ji bo çi vînê nivîsîna helbestê yan hozanê hilbijart? Her ji zarokîniya xwe min hezeka dijwar ser helbestê hebû. Demê min pirtûka babê xwe ya hozana xwendî min hemî ji ber bûn ya stranên hevin dibînê. Her wesa jî ev pirtûkê diyê zaroka çi çîrok çi helbest yanî hezeka dijwar bû min çêbû ku ez jî dest bi helbestê bikem û biçim. Anku tu wisa fêr bûye hozan nivîsînê û. Belê her min gelek hozan dixwendin û çunkî dîwarê mala me hemî kitêbê cûra û cûr û hozanê cûra û cûr lê bûn û bûye hezeka dijwar bû min çêbû ez jî hozanê binivîsim. Em jî vînê çend hozan hene? Te çend hozan hene heta niha? Hozan min ji zêdetir ji 50 hozanê tên. Belê. Vînê pişikdarî ahenga da yan festîvala her çi cihekî bît kiriye? Belê heta nûke min her sal ez pişikdarî di kor û festîvalê qutabxana xwe de dikim. Yê qutabiya tê de şerê dixînim lê hêşta min di festîvalê dî de nekirîne yê ku bêjin yê helbestê. Yê dî. Belê. Vîn tu çend kara dikey? Kar ez ji bilî xwendina qutabxana xwe û xwendina wan e helbest dinivîsim. Heş ez adlênanê dikim. Belê ez wê jî dikim. Tu dizanî xwarina çêkey Vîn? Belê. Çi xwarin tu hemiya bi giştî dizanî yan ne? Ne hemiya jî bes evê meselen îpraxin û birinc û avk û evê dî evê sanahî kutilk û ev tişte tirşik û ez zanim. Belê. Me got tu çend kara dikeyî. Paşan eger eger vînê hozan nexwendban da çi kar ket? Karê min da bes xwendina min bîtin, xwendina min a qutabxanê. Pitiriya helbestên te li ser çi ne? Helbestên min pitiriya li ser welatparêzî ne, niştîmanperwerî ne û hejêkirina welatî ne. Te bo me diyar kir te gelek helbest û zane. Erê ev helbeste û zanê te li cihekî, li govarekî, li rojnamekî hatîne xwar? Belê helbestên min rojnama war, rojnama Evro da ye. Êkem car li kîrê hatiye xwar? Êkem car li rojnama Evro û piştî hinge rojnama war yê hatîne belavkirin û her wesa jî li govara Sinêlê jî babetên min ser Sinêla ez nivêsim û tar in ew jî ya belav bûy. Her wesa jî çîroka ji îngilîzî werdigirme ser kurdî. Belê. Vîne em bêjin merem ji dirustkirina ya nivîsîna van helbesta çi ye? Merema min ew e ku sinêlên me û her wesa zarokên me û gencên me yên vî welatî van hûzanan bixînin û her wesa em karekî bikeyn ku Kurdistana me jî bibe dewlet wekî hemî dewletên dî û Tu jî bi rêka hunerê xwe xizmetê dikî. Ez jî bi rêka hemî kes ew ê hunermend û hûzanvan xizmetekê dikem ku bişêm miletê xwe pêş bixim û her wesa jî welê bikem ku Kurd Kurd yanî Kurdistan bibe dewlet merema min belê. Belê dest xweş em jî dest xweşiyê li te dikin û Em hemî herêk ji layê me ve xizmetê xwe diketin ji bo dewletbûna Kurdistanê. Em bêjin tu tu çi dem hozanê xwe dinivîsî vînin? Dem dem demekê aram bîtin demê bara bitir ez bi şevê hozanê xwe dinivîsim. Dem piştî ku ez erkê xwe yê qutabxanê bi dûmahîk tînim Ez dest bi hûzanê dikem. Demê demiyê aram bîtin an jî min yanî çi kar nebin ez bikem ez dest bi hûzanê dikem. Keça hûzanvan çend azad e di nivîsîna helbesta xwe de? Her êk demê ku hûzanê dinivîsî bi azadî hûzanê dinivîsî tu bi azadî derbibirîtun bi derbirîna xwe bi bîrûrayê xwe û bi mebesta xwe ka çawa dê derbibirîtin bi wê wî şêweyî dadirêjîtin û helbestekê dinivîsîtin. Bi rêya min ku hemî ew kiçê dinivîsin bi azadî helbesta xwe dinivîsin û vî serdemî jî helbest û bexşan û çîrok û hemî azadiya tê de ku tu mebesta xwe tê de biragihînî. Tu çi rêka vê nivîsînê, van nivîsînê tenê vê hozanê, vê ş'irê rexnek yan peyamekî bigehînî, diristahî ya te divêt? Ya min divêt çi bêjime te nike. Gelek rêkê teyn mirov peyama xwe arasteyî xelkî bike. Belê. Rêka vê hoz vê. Ez bi rêka hozanê belê bi rêka hozanê ew hozana ku ez dadirêjim an jî ez yanî demê ez temaşeyê tiştekî dikem ku vica çi sirûşt bî çi kesek bî çi ewîdiyek bî ku hestê min biculênîtin ez sen yanî ser dinivîsim û ez wê peyama xwe di wê hozanê de radigehînim. Zor demê mirov karekî diketin bêguman mirovî rêgirê teyn. Mirovî heke bijin çend yar hene hin neyar hene. Heta nû kevî ne rêgir hebûyne? Hemî kes piştevanê min bûne. Baş e, piştevanê te yê serekî kî bû ez dikarê te de? Babê min. Babê te. Û dêka min jî her wisa. Belê em jî destxweşiyê li deyî babê te dike hêvî dike nimûnê te wekî wan a zêde bin û her dêk û babek şîreta min jî bo wa dêk û baba ew e ne bihêlin. Her sinêlêt wan, zarokêt wan her behreyîya ka hebît behreyên xwe pêşkêşî xelkî bikin. Em bijîn çend giring e sinêle temenê sinêleyê de behreyiyek hebît ev ca çi behreyî bît behreyiya xwe pêşanî xelkî bide. Gelek giring e li vî serdemî de ku sinêle bi reya min gelek azadtir e ji serdemên borî. Belê ji serdemê borî mafê mafê xwe yê heyî hemî bîr û rayê twîl vedigirin rolê xwe yê heyî di komelgehê de. Vica yanî ya azad e vica çi behreyeka werzişî hebîtin ya hûzanî hebît ya her tiştekî hebîtin tişê bi ragehînîtin çunkî nûke yê azadtir e ji serdemê dî û hemî û nûke jî bi sanahîtira sanahîtira lê hatî ku va bi va govara ku dîdara digel sinê li behremend dikin û Her wexta jî çi berhemekê wa bîtin an tiştekê wa bît çap kirinê tête belav kirin û bo wa bi sanahî tête ber destê. Vînê Daxbarî kîş hozanvanê Kurd e? Ez hemî her çi pertûkeka tête ber destê min ez dixînim. Ya her hozanvanekî bît bikevte ber destê min ez dixînim. Min gelek hozanê dixwendîn lê daxbara yê dikevin an jî yê vî serdemî. Elmuhim yê dikevin em Yê dikevin Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Goran belê vica ev ê dî gelek tên Mewlewî û Qedrîcan û Cegerxwîn û. Mesela tu pê daxbar Belê ev e. Yê dijî min ê dixwendîn gelek bes ba ev ê ku bo min yanî evîdiya min mebesteka serekî tê de dîtî bû ya xweş yanî min ev e bo min gelek serentirakêş bû. Vîn tu di jiyanê de gelek hez çi dikî? Ez jiyanê de hez dîmenên siruştî dikem gelek. Belê dîmenên siruştî. Demê vînê hûzana dinivîstin. Tu çi dem şehrê xwe û zanê xwe dinivîsî? Ber çi wext em jî çi demê guncaye bo nivîsîna vê helbestê? Demê guncay helbestên min hinde cara demê meselen şevê ye ez nivîsim ez du mahîk nayînim an jî ez sosa dihêlim piştî hingê roja paştir her Heke her demekê betal ez a betal bim û erkê xwe bi dûmahêk bînim ez xwe helbestê ve mijîl dikim. Yanî ez xwe bi karê dî ve mijîl nakim. Her helbest ez demê xwe nabûrînim gelek. Yanî demê xwe ji qesta ez namezêxim hema bi helbestê ve û erkê xwe da bixwînim. Bîne ez li vêrê daxwazê ji te kem tu bo me hozanekê bixînî. Ka te bo me çi amade kiriye? Belê. Dêka şehîdekî, lawê min. Ez li hêviya te digel elinda spêdehiyan vegereve. Vegereve welatê xwe. Cadeyên bûyne şîn û tazî. Vegereve û buharê bîneve. Roja telê hişt çaverêy hatina te me. Li koçkên mîrî şahî û dîlan e, li serê çiya keyf û seyran e, li gereka me jî xelkî tilîlî û şehyan e. Dê were dê hemî çav li hîviya te ne, çaverêy dîtina te ne. Li spêdeya dibime peyker li hember rêya te ya vegeriyanê. Dibime ala, dibime senger digel bangê rojhelatê. Dibime mûm ronahîş min dihête der wekû Ebdala xemgîn û tepê girtî li hêviya te lawê min. Li êvara êvarên xemê û kenînê, êvarên miştî jivan û girnijînê, refeka kutran dihête dev min, omêdê didete dilê min. Dilê deykê dilekê nazik û nerm e, dilê deykê hêlînek e, hêlîneka germ e. Ji berekê bi singê çiyayî ve qayîmtir e, ji bayekê dijwar hêztir e û ji ronahiya rojê jî geştir e. Li şevan, şevên sar û tinê, li hêviya te dinalim ji hizr û xema û digel hatina te ya bi şewq dikevime şehiyan û sema. Careka dî spê dihate ve û peymanên mîrî şîn bûne ve, çiyayên vî warî bêdeng bûne ve. Dizanim. Tu firî û çûye asmana. Dizanim tu. Tu êdî nahêye çi ji vana. Lê ez jî wekû hemî dayikan her bi omêda hatina te me û li hîviya geşbûna jivanê dîtina te me. Allah dest xweş bînê serkeftî bî. Bi rastî hozaneka can bo em dest xweşiyê li te dikeyn vî berdewam bî. Em bere pirsyara te ve çi? Belê. Bijîn eger te ev karê henê nekiriba da çi kar key? Karê hozanê, nivîsîna hozanê. Karê hozanê heke min nekiriba Her da xwe bi erkên xwe li qutabxanê ve mijîl dikim. Her wisa kar heke erkê di qutabxanê jî nebim da xwe bi zatlênanê ve çunkî ew jî heza min e ku ez zadî bilênim û erkê malê bikim da xwe bi we ve mijîl dikim. Hêviya me hemî rojên te keyf û xweşî bin. Berova ji vê çendê kerbên te ji çi vedibin? Gelek kerbet min ji giyanewera vedibin. Giyanewera? Belê e. Giyanewer. Tu jê tirsî vînê yan jî hema kerbên te jê vedibin? Kerbet min jî jê vedibin û ez jê tirsim jî yanî her duk. Ev jî vînê werzişê diket? Werziş ez û werziş ne gelek hevalîn bes hin decara. Tu hejê dikey? Ez nexêr. Ez hecê nakim. Bes bi hekeya pêdivî bû bû tenduristiyê vêt mirov biketin bû tendurustiya mirovî baş e. Lê ez hecê nakim. Rojane divînê rojane li kîrê diborin? Rojane ez li mal rojane dixwe li borînim û her wesa jî li gel xêzanê û gel birayê dixwe û gel kiçima min Tu bi çi ve diborînî? Ez rojanê dixwe hemiya bi nivêsanê ve diborînim. Bara pitir bi nivêsanê ve. Nivêsana helbestê û erken qutabxanê. Te Facebook hevîne? Belê em nê. Tu çend dema kar li ser Facebookê dikî? Facebook her çend nûke teknolojiya pêşkeftî bû, gelek mîdyakarê derketîn û mîdyayê derketîn. Lê Facebook ez bes bi kar tînim bo eger şûlekê giring nebîtin. Ew jî bes rojên pêşembî û eyniya ez bi kar tînim. Ez bes kêmtir nîv demjimêrê ez demê bes seht kemê çi hatiye çi nehatiye û ez Anko bo mufawelgirtinê bo mufawelgirtinê belê. Ez amûjgariya jî li wa sinêla dikim ku hemî Facebookên xwe bo her sûdî lê werbigirin û bo karê xirab û ziyanbexiş bi kar neyînin. Em bijîn dem çendê giring e li dev vînê? Çend giringiyê bi demî dide? Dem gelekî giring e li dev min û dev hemiya jî vê gelekî giring bîtin. Çunkî dem eger tu nuke ew karê te divê tu nekey ew dem xilas dê çîtin û tu neşêyî vegerîniye ve û navegerî te ve. Boye pêwîst e dem dev me bi xwe gelekî giring e. Yanî ez demê xwe çi care belaş naborînim. Her her dema min demekê boşayî hebîtin an helbestin an jî xwendina çîrokekê ye an romanekê ye an jî erkê dixwe di qutabxanê û her ev. Belê. Vî nav jî te mobayl heye? Demê jimareka biyanî bo te têt. Tu ça serê derê digel dikey yan tu hest bi çi dikey tu ça bersivê de yan tu bersiv nadey? Ez bi xwe bersiv nadam. Tu hez çi xwarin dikey vîna? Xwarin biryaniyê dikim. Belê. Ez dê çend peyveka bêjime te ka ev peyvê tenê li dev te çi raman be. Dayik. Dayik hêmayê jiyanê ye. Hêmayê jiyanê. Pare. Pare her çende pare Çawa bi te bêjim yanî me hemiya pêdiviya pareyê heyî lê ne bi meselen bi karê xirab ve bi serf keyn an jî bi karekê ne şaz ve lê pare gelek giring e mirovî hebin ku bi pêdawîstiyê xwe û tiştê xwe yê giring bi xwe pê bi kirît û evî dî biket. Belê. Heval. Heval jî heval gelek giring e mirovî heval hebîtin. Da çunkî da ku li rojanên yanî eger meselen te gelek sinêleyên heyîn an jî. Çi kiçik bît, çi kurik bît yanî neşêtin arîşên xwe an jî her tiştek hebîtin bo xêzana xwe an xwişk û birayê xwe bêjîtin. Lê dişêtin bo hevala xwe bêjîtin. Boye gelek giring e mirovî hevalek hebîtin da ku bişêtin gel bêt û biçîtin û her wesa keyf û xweşiyê li gel borînît û gel. Belê xiyanet li dev te çi ramandet? Xiyanet. Xiyanet dev min ramaneka kirêt. Çimkî ramana wê geleka kirêt e. Eger meselen êkî xiyanet li meselen bo nimûne bêjin hevalekê xiyanet li hevalekî kir çawa bû te bêjim yanî dê ev tişte piştî hingê bite vica dê meselen bite çavlêker û dê eve çav vî ket û eve çav vî ket û eve hosta û eve hosta bêguman nûke jî meselen hind gelekê tên Dê bina hevalet êkî û piştî hingê dê xiyanetê lê kene yanî bes mebesta we çi bû meslehe bû. Belê e. Bes ba. Berî çenda giring e demê bibore. Çenda giring e demê mirov hevalekî te hilbijêrî te berî hingê binyasît an zanît ka kî ye çawa ye. Gelek belê. Gelek geleka giring e ku meselen ne hemî heval ku bên xwe bidene niyasîn bû te tu resen biye hevalê wan. Lê vê ten tu bera hingê niyasî. Ew heval e kî ye? Aya ji kî ji xêzanê ye? Aya yê çawa ye? Reftarê wî çawa ne? Rewştên wî çawa ne? Û piştî hingê tu tişê ka demê te ev hemî tişta zanîn û yê baş e tu şê bîya heval. Bîne eger te gulek hebî dê pêşkêşî kê key wê gulê? Pêşkêşî dayika xwe bavê xwe. Xweş. Bi me navê êk ji nêzîktirîn hevalên xwe bêje. Hevalên min. Min gelek hevalê heyîn lê ez hemî hevalêt min in û li min yanî nêzîk in li min bes ez neşim êka nêzîk nêzîk bêjim çimkî hemî hevalêt min in belê. Em bêjin demê vînê toret bît toreya xwe gelo her rêk bi rêkekê toreya xwe deşt dikêne tu bi çi rêk toreya xwe tênî xwe? Ez eger tora bim ez zîka tora dibim. Lê toraya min gelek zîka yanî ez têma xwar û ez careka dî zivirim eve ser ewîdiya xwe mezacê xwe yê ve. Lê demê ez tora dibim ez resen hûzanê xwe dertêxim hemû çime jûra xwe hûzanê xwe dertêxim û an hûzanekê dixînim an jî hûzanekê dinivîsim. Anku bi rêka xwendina hozane ku xwe tu şê toreya xwe bişkînî. Gelek cane dest xweş. Em bijîn vînê nihêniyê dixwe demê te nihêniyek hebît. Gelek cara mirovî nihêniya henî pêdiviya mirov bo êkê bêjî da ku mirov weke bijin mirtah bit. Tu vê nihêniya xwe bo kê dibêjî vînê? Wê hindeka nihêniyê tên gelek hindeka gelek nihêniye tên hindeka jî piçek nihêniye tên lê min bi xwe min bi xwe nihênî gelek nînin her nihêniyê min heke yanî ne gelek in her piçek in eger min nihêniyek jî hebîtin bo dêka xwe dibêjim. Te çi heye dihatî da bikeyî vînê? Dahatî de min nûke pertûkek berhemê min ê nî yê êkê yê derketî û her wesa ez ê berdewam jî ku çîrokaş îngilîzî bi wergêrme ser zimanê kurdî û ez ê berdewam jî ser hûzaniyên xwe çimkî min divêt ku van hûzana jî bikeme dîwanek û pertûkeke helbestê. Û her wesa jî babetan ser sinêla jî dinivîsim û ya berdewam im ser. Em jî destxweşiyê li te dikeyn. Li vê rê min pirsiyarek ji bîr kir. Eger vînê biçîte geştekê bo welatekî biyanî, dê kîj welatê hilbijêrît? Ez Îtalya. Îtalya bo çi? Îtalya çimkî min her ji biçîkaniya xwe min hez ji Îtalya kiriye. Çimkî Îtalya rîdanên tê de yanî ew rîdanên tê de ku meselen çi yê şerî bûne çi yê tarîxî bûne her yê rîdan gelekê tê de û her wisa jî bajarekê pir e ji peykerên kevn û ciwan û her wisa dîmen û keş û hewayekê ciwan û lewa min divê biçim. Vî çendê tu carekî çiye wêrê geştekê. Spas bo te. Vînê em peyva te dumahiyê wel bigirîn. Peyva min a dumahiyê ez destxweşiyê li te dikem û bernameyê te. Her wisa jî. Amûzgariya li wan sinêlan dikem ew ê behremend bin û behreyek hebîtin, çi behreyeka ne bes ya hûzanî bîtin an ya şerî bîtin, her behreyek hebîtin ya werzişî bîtin ya wênekêşanê bîtin ya zatlênanê bîtin, her behreyek hebîtin behra xwe neveşêrîtin û diyar biketin û her wes nûke jî wextê min gotî ku sinêle azadtir e ji serdemên bera hîngê. Tiştê di behraya xwe bi ragehînîtin û kesê beramber jî mafê wî yê hey û mafê xwe di komelgeh û rolê xwe jî tê de hey. Kesê beramber jî tiştê di mebesta wî bigehîte. Belê. Vîne li virê ne dima ya bernamê xwe. Ez spasiya te dikim ke tu ev rike li nava bernamê me amade bûyî. Lê li dimahiyê em dê bernameyê dimahiyê kînin. Ez belê ez dê daxwazê ji te kem tu dîsan bo me hozaneka xwe bixînî. Digel hozanê bername bi dimahî dibe. Ez dê xatira xwe ji bîner re xwazim paşan tu berev hozanê bere. Bîneran li vêrê jî em hatîne dimahiya bernamê xwe bernamê cîhana sinêlan. Ez hêvî xwazim ev rike jî dawe min faş birge û babetên me welgir bin. Heta hemû hîn û xelekeka dî bimînîn jêr çavdêriya Xwedayê mezin. Êvarekê gel te. Li vê êvariyê xulekên saetan yên bûyne reng. Kenî û giriyên wan yên bûyne deng. Saet ji saetan xar diden. Bilbil dixwînin, bilbil êk û du nas dikin. Li serê çiya agir hildibin dibine pel. Pêlpêlên deryaya dikene gazî, dikene şer. Hejar li asmanî dinêrin, xweziyên kel radihêlin. Ku roj nebîte ku van û keser ji mîhraba germê û yeqînê bête der. Ez û tu jî li vê êvarê du reqemên bi kirasekê nixwaftî ve. Ew ê li ber te kirasê eşqê ye û ew ê li ber min kirasê eşqa welat ye. Em her du aşiq în û eşq welat e. Welatekî xweş û şirîn, li vê êvarê em bi jivanî. Duhî êvar, evro êvar, sibe êvar, hemî êvar li benda me ne, nexir êvar ev êvare ne, ez heş êvara dikim, çimkî hemî êvar digel te ne welatê min.